ئەمە تەنیا شتێک نییە بۆ شاری سلەیمانی بێ بەڵکو ئەمە شتێکە بۆ هەموو هەرێمی کوردستانە. لەوی دەمێنە وشێرا مستەفارێک خەرێ گشتیە تەفگەرا گۆڕان هەرێما کوردستانê بجێهێشت بوو ناڤەندا بڕیارا سیاسی و جیڤینên siyasî û seredanên dîplomatkaran parsengî bi aliyê devera Zerd û Partiya Demokrata Kurdistanê daxist bû. Lê bi vegeriyana Newşeran Misafa ji bo Silêmanî tayê teraziya devera Kesk û Nîlî digel ya Zerd de heya radeyekî hevseng bûye. Piştîwêyekê xerê giştiyê tevgera goran li derveyê herêmê bû bi degmen şandên dîplomatkar û siyasî seredana Silêmaniyê dikir. Vê çendê jî wiha kirbû ku ev şare sardiyek û cumhurdaka siyasî bibe diyar be. Ji ber ku piraniya reheya seredanên dîplomatkaran beref serê reş û ji bo cemberpirsên partî diçon. Di gelvegeriyana Newşeran Misafa ji bo Silêmaniyê, Efasêman li Silêmaniyê nema û tenê di dema sê mehên vegeriyana wî de dihan şandên biyanî li balyoz û konsolorek xiravên cîhanî seredana wî kir û nerînên siyasî digel li hev guhartin. Beşek ji alîgirên yeketî û goran amace bû yekê dikin ku yekxistina raya yeketî û goran nêzîkkirina van du aliyan li hev dû heya asta yekxistina fraksiyonên wan li Parlemanê Kurdistanê û Iraqê û civatên parêzgan zêdebarî wê yekê bandorya rastexwe li ser jiyan û jiyara xelkî nedikir. Lê careka din parsengiya navenda biryara siyasî ji bo Silêmaniyê vegerand. Lê destpêka meha rêve heya dawiya meha Temûzê weta tenê di dema kêmtir ji sê mehan de bêtir ji 20 şandên dîplomatkarên biyanî li balyoz û konsol û nûênerên rekxiravê nêvdewletî û nûênerên welatan seredana Newşeran Misafa kirin. Di nava şandan jî de balyozê welatên Amerîka û Brîtanya û Romanya û Kanada û Yaban û Çîn têda bûn. Her wesa konsolê welatên Amerîka û Brîtanya û Hollanda û İtalya û Hungariya û Tirkiye û Almanya û Çîn bi cuda seredana wî kirin. Bi nerîna beşek ji welatên herêmê sedemê seredana va şandên dîplomatkar ji bo cem Newşeran Misafa ji bo giringiya raya navhatî vedgere lê biryarên siyasî herêmê de û cûreke ji danpêdananê ku biryarên Herêma Kurdistanê bi destî yek kes û yek alîve nîne. Gerçi Herêma Kurdistanê serokê xwe û serokê hikûmetê heye. Ev jî amaje bi wê yekê serederên dîplomatkariyên welatan heyana jî digel biryar bi destên duristên nava hizban bi taybetî Barzanî û Newşeran Misafa be ye. Ev jî piştî xiyaba Celal Talebanî di meydanê de bi sedemê nexweşketina wî û pirnekirina postê wî di nava yeketiyan îjtimaniya Kurdistanê de. Her ji ber vê yekê jî beriya vegeriyana Newşeran Misafa şandan tenê li serê reş seredana Barzanî dikir. Lê niha dihêne Silêmaniyê û seredana Newşeran Misafa jî dikin.